Kenan Çaplık, Doğru Haber. Encamnamaya New York'ı yanjî teslim bûna ji Siyonîzmê re. 16 welatên Kurdi de Tirkiye jî heye ji têleva qerara ji bona zarokên Gazeyê yên ji birçîbûnê dimirin şandina sevkiyatên alîkariyan bigirtana ji bona Hamasê qerara wek acîl çekberdanê girt. Li hember xeberên ku heger bi vî şekilî dewam bike, dibe ku 100,000 însan ji birçîbûnan bimirin, ji têleva ku Siyonîstan mecbûrî agirvestê bikirana, ji Mislimanên ku welatên xwe li hember îşgalkeran diparêzin re, encamnameya têde banga çekberdanê heye îmzekirin. Ev jî tê maneya mirovahî qetiyayiye. İmzahavetina ji encamnameya ji holê rabûna însaniyetê, di heman wextî de zîlleta bi şeklekî giştî biatkirina ji Siyonîstan re û destekdayîna ji qirkirinê re ye. Qetilkirina ji 6,000 zêdetir însanên ku piraniya wan pîrek û zarok bûn, însanan li hember van çetên qatilên Siyonîst nexist nava tevgerekî. Lêbelê çima ku Hamas li hember van qatiyaman xwe diparêze, jê re banga çekdanînê kirin. Ev jî rastiya komên koleya bijana ku Siyonîzm bi darê zorê ji wan re kiriye kole nîşan dide. Hela di van devrên dawîn de ku hinek welatên Ewropayê digotin ha me dewleta Filîstînê nas kir, ha em ê nas bikin nîşanê me da ku mana teva rûyê derêwînê li lîskeka rezîl bûye. Tê plan kirin ku dewleta Filîstînê ew ê bê naskirin wek berdewama rêveberiya Mahmud Abbas a li şeriya Rojavayê. Yani di fikirin ku dewleteka Filîstînê li hemberî Filîstîniyên Misliman ji çetên îşgalker bêtir gaddar û zalim e nas bikin. Çawa ku peymana aşîtiya li Osloyê hat îmzekirin ji bona îşgalkeran axên Filîstînê û qetilkirina Filîstîniyan zemînek vekir. Daxuyaniyên em ê dewleta Filîstînê nas bikin jî ji lîstika bi dawî anîna Hamasê wêtir nîne. Hetanîna îşgalkerên cî û bavkên wanên Rojavayiyên xeyrî meşrû di lehî Mislimanan de gavek tenê jî navêtine. Aniha jî dixwazin em lîstika em ê Filîstînê nas bikin fêm nekin. Cepheya Xerbeya küfrê bi temamî îmkan û qabiliyetên xwe di mijara çekan de bi her awayî pîrgirî didan cûhiyên qatîl û tu dem jî dev ji vê tevgera xwe bernedan. Siyonîstên îşgalker jî tu dem navber neda êrîş û qatîamên xwe. Wê çaxê daxuyaniyên em ê di nêv de dewleta Filîstînê nas bikin, hew ji bona cî ji êrişên Siyonîzmê re veke û berxwedana mücahîdan bi lîstikên şeytanî bi dawî bikin tên dayîn. Di dema ku temamê xelkê Gazeyê ji birçîbûnê dimire de wan welatên Rojavayên tu gavê navêtin û qaşo hinek welatên Misliman ji helekê ve daxuyaniyên naskirina Filîstînê ji helekê ve jî daxuyaniyên çekberdana Hamasê jinê di xerabiyê wêdetir nîne. Ev yek gavên pêkanîna planên hovîtiyên Siyonîstanê. Van gavên ku tê maneya teslîm bûna bi temamiya ji Siyonîstan re nîşanê me dide ku ehmiyeta mirina ji birçîbûnê ya temamî xelkê Gazeyê ji bona wan tune ye. Tu qîmeta bebikên ji birçîbûnan dimirin, helgên tên qirkirin, dayîkên ku qêrînên wan digihêjin asîmanan û bajarên ku bi bombebaranan bi temamî tên hilweşandin tune ye. Lê divê em bi zelalî fêm bikin, ew kesên ku encamnameyê têde mecbûriyeteka çekberdana Mislimanên ku namus û welatê xwe diparêzin çima dinivîsînin û îmze dikin. Xelkê Gazeyê bi rûmetmirina birûmetiya şerwaniyê ji peymaneka zelîl re tercîh dike. Eger hesabekî qatîlan û piştgirên wanên tirsonek hebe, hesabekî xweda jî heye. Ya xwedayê min, tu xwedayê mazlûman e. Qatîlan û xaînan qehr û perîşan bike.